Diyar e ev rûke me wekû Lijna Mafê Mirov li Parlemanê Kurdistanê me seredana parêzgeha Dihukê kir. Em dê seredana hindek rêveberiyê giştî keyin li parêzgeha Dihukê. Nû ke em ê li Berêwberatiya Çavdêriya Komelatî, Berêwberiya Çavdêriya Komelatî diyar e berêwberatî zor pê ve girêdayî ne. Kêşe û girift zor in. Bi rastî em ev rûke nû ke me em ê digel stafê evê berêwberatiyê danîştey. Dê mihawelê keyin gîr û giriftê tu hemiya bizanîn dîvçûna ewan kêşa hemiya keyin ew kêşê ser bi vê berêwberatiyê ve. Ewan kêş û girifta hemiya dê keyne raportek dê arasteyê desteya serokatiya Parlemanê Kurdistanê keyin înşallah dê seh keyinê çi giriftek çi kêşek çi pêşniyarek çi rexnek hebît em dê raporteka têr û tesel Li ser evê seredanê me hemiyê dê arasteyê desteya serokatiya Parlemanê Kurdistanê kein.